Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê dawêjin li ser çîroka keçek yan xortên me yên ku li derve dijîn û çîrokên wan yên serkeftinê em li wan guhdar bikin. Ji xwe îro ji çîroka me jî ya dîzaynera Kurd ya cil û bergan, keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Holendayê li Zanîngeha Holendî Fashion Design dixwîne anku dîzayna cil û bergan. Sîber Efendî niha bi riya telîfonê bi me re yî dembaş Sîber. Spas dikim. Belê, dem baş ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te Sîber ta ku em li çîroka te û serkeftina te guhdar bikin. Dem baş, zor spas dikim ji we re. Sîber Efendî me, 27 salî me, ji Kobanî me, ji Rojavayê Kurdistanê me. Ez li Holanda dijim, ev bû deh salê min. Fashion design dixwînime. Ev sala min yeke ye ema ez tê de kar jî dikim yanî fashion show jî dikim, collectionê xas jî çêdikim. Belê. Erê walla. Em ê behsa wan bikin. Sîber me behsa collectionê te bikin, me behsa kar û xebatê te bikin. Her wiha jî hunera te jî heye ya şêwekariyê. Lê destpêkê di Ez dixwazim nas bikim destpêka ku Sîber giha Holendayê ji civaka Rojavayê Kurdistanê çû ew civaka din ya nû tevî ku bawer im demekê li Tirkiyê jî te jiyan kir. Çawa bû ew destpêka te li Holendayê civaka nû, zimanê nû, xelkên nû, xweş bû, hêsan bû yan çawa? Erê walla ê min ez li ez li Sûrî re bûm. Belê. Li Helebê ez bûm û rabûm. Pê re wek hemû xelk sebî herbê ez çûm Tirkî di sala mam. Pê re em hatin Holenda. Walla ne ne qolayî bû her tişt nû bû, her tişt ziman nû bû, xelk nû bûn. Ema ema yanî nola gotî elhemdulillah lî kullî mujtehid nesîb wek dibêjin. Erê. Ew jî. Me xelas kir, me ziman xwend, gerek em ziman bixwînin. Ê min ez jî jor 18 hatim. Ê jor 18 te yanî wek min wek hemû kes gerek ez ziman bixwînim ez nikanbûm biçiyama medreseyê normal yanî ê adî. Gerek ez biçiyama korseta yanî. Belê. Du sal, du sal, sê sal yanî mabênî du sala û sê sala min ziman xelas kir. Pê re min dest xwendinê kir yanî min dest fashion design kir Belê. û ev bû çend sala min e yanî ez Baş e. xwe tê de pêş de dixime. Niha fashion design karekî û warekî û xwendinek pir xweş û zehmet jî Sîper berî Sîber berî ez behs bikim Xwendin çawa yî? Te dixwest berê xwe bidî vê xwendinê, berê tu ji vî karî hez diki, çawa? Tu çima xwest berê xwe bidî fashion design taybet? Erê, min ez çûkî de min hez kir yan hendesta amara Belê. yan fashion design bixwînim. Yanî ez mabênî her diya de tişkî ew bûbûm. Aha. Heyirî bûm. Pere ez hatim vê derkê. Min qerar kir fashion design bixwînim. Min dî ez xwe bîtir tê de dibînim. Ez xanim ez kanim dengê xwe bîtir yanî ke keçeke kurd dengê xwe bîtir di kinca de di fen de pêgînim. Baş e. Niha ev xwendin çend sal in? Te anî ziman ku di sala yekem e. Çend sal in? Şêweya xwendinî lê çawa yê? Gelo ew zanîngeha Holendî ya ku tu lê dixwînî niha çawa ew xwendekarê xwe xwe xurt dike ta ku di dema pêşerojê de bibin dîzaynên xurt di warê moda de? Niha ka xwendina dîzaynê li Holenda heger tu kê camê bixwînî ev çar sal in sê sal in. Yanî Mitil yanî wek wek hemû ew e firoê din in yanî. Bes ez her tim dibêjim gutkê xwe pêş de bixînî dikanî xwe tenê pêş de bixînî. Yanî cama ji te re îdafe ke te fehm kir. Belê belê. Destpêkê ji mirov dest pê dike. Fenda. Te çi got? Min nebihîst. Belê, destpêkê ji mirov dest pê dike. Daxwaz û viyan û xebat û kar ji bo ku bigihê encamên xwe. Erê, erê, erê her zeman gerek gerek merî zimanê bajarê merî tê de bê rind zanibe, merî zanibe ewna çito difikirin, merî zanibe berî gişa ez dibêjim merî zanibe merî çi dixwaze. Belê, ev ya herî girîng e. Merî zanibe merî çi dixwaze, merî kane dengê xwe hemû dera pêgîne. Belê, niha Sîber, niha em behsa şêweya te di vî warî dikin. Dîzaynên te çawa in, tu çawa wan cil û bergan çêdike, taybetmendiya te çawa yî di vê di vê warê han de? Yanî yanî ew suala te yanî ez çawa kinca çêdikim efkare tînim lê. Em behs bikin taybetmendiya te, şêweya ku tu dixwazi di kincên xwe de tesmîm bike, islûbê te tesmîmê di eh. Belê. Erê ez haliyen bi îtîbar min nuh dest pê kiriye. Ez min fokusê min ser mexê kurdî û culturê din in, seqafetê din in yanî. Ez pir hez dikim lemsak hebe yan fikrak hebe ji wera'a wera'a libis. Te ji min fehm kir çito yanî? Belê. Erê ez dixwazim dengê xwe û seqafetê xwe bi terîqekê fennî pêk bînim. Ji bi nisbe ji min re kinc ne bes tiştekî merî xwe ke merî pê xwe setir bike. Ji min re bi nisbe ji min re kinc merî kane dengê xwe, meşairê xwe, culturê xwe pêk bîne. Ev tişta ez dixwazim pêk bînim û ev tişta min her Di kolekşinê xwe îtalî da kirin yanî. Aha. Baş e, niha li gorî min kolekşinê te şopand, Sîber niha tu mîksekê çêdikî di neqeba cilên kurdî û nasnameya kurdî, kulturê kurdî û ya îtalî jî. Gelo ji ber çi te van her du kulturan bijart û te mîksek xweş jê çêkir? Kolekşinê min îtalî, behsa te ser kolekşinê îtalî ye? Belê. Erê, kolekşina min îtalî min ser Quwet el Mer'a navê navê xwe jî biharbûn e. Yanî tiştekî biharbûn kurmancî ye. Yanî tiştekî nû çêdibe, tiştekî tim qabil li tecdîd e. Min jî dixwast ez raben kim û va kolekşina gava Ewdaê Kobanî, Ez bi xwe ji Kobanî me, Kurd im ji Kobanî me. Ew dayê Kobanî warga çêdibûn pir min dixwest tebîr bikim. Ez çi dikanim çêkim, min dixwest quwetê re bene pêşa xelkê kim, bi fennê xwe, bi tiştê ez pê kanim, em çito kanin her zeman em dîsa biharbûna me vegerê. Min jî pir reng çêkirin di kolekşinê xwe de. Sebî ez vê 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 em bêjin Quwetê re vana xelkê kim. Aha. Niha Sîber ji xwe niha em li jil û bergên ku te çêkirine dîzaynên te jî em dişopînin bi riya wêneyên ku têne belavkirin niha li ser weşanê ji xwe balkêş mijara şêweya dirûtinê taybetmendiya dirûtinê her wiha jî bijartina ew Qimaşa wê ew ya ku te çêkiriye, ji ku derê tu van em bêjin alavên xwe yên pêwîst ji bo çêkirina dîzaynê tîne û tu çawa her dîzaynekî tu ji xwe re diramikozê wilo çêbikim, çiqasî dirêj dike ta ku tu ramana xwe bi temamî wilo di serê xwe de bimeyîne? Niha gava em kê tesmîmek çêkine gerek fikrek ca me hebe, gerek em zanibin Ka hedefa meselen ez ê min ez hez dikim tiştekî hikayekê em bêjin pir eweke çîrokeke yanî baş vî dîzaynî de hebe. Ez dinêrim ka çi çi hikaye ez dixwazim pêgînim ez wê derkê de dest pê dikim. Ez ser bi destê xwe risim dikim pêra ez hîcar fasil dikim pêra ez didirûm. Wanî dest pê dibe yanî. Belê. Û ji bona Eqmîşa ev ev ê talî min wela min ji Kurdistanê anî. Caw. Eh. Ez çûm Kurdistanê mehê deha. Min bi xwe gîş bi destê xwe anî min ew kir û min nêvî jî ji Holenda anî. Belê. Niha. Fikra min meks bû min got ez Eqmîşa jî meks bikim yanî Belê. ji sifir de her tiştî meks bikim. Baş e, niha sê beşdariyên te henin bawer im em behsa wan beşdariyên te bikin bi koleksiyonê xwe nexasim di heftiya moda ya li Amsterdamê bawer im çêbûbû. Behsa wê beşdariya xwe bik çawa çêbû, derdor çawa dîtin ew ew cilûbergên ku te çêkirine? Erê rast e min li Amsterdamê û Rotterdamê û min li Den Haag ev sala na ê Amsterdamê sala çûnî bû yanî her du din jî vê salê bûn mehê yekê û dudiya bû. Ê talî min International Fashion Fashion Show da muşareke kir. Ew ya Usbu'l Moda yanî ê Holendî bû. Ev ev tişta gelekî firseka xweş bû mezin bû di vê merheleyê de ji min re. Tiştekî yanî alemî bû ê Holenda bû. Min ev kolekşina xwe tê de yanî rabana rabana wan kir û ser behs kir. Pir tiştekî rind bû yanî tiştekî giring e ji musamim ezya re merî tiştekî alemî de muşareke bike wela. Belê. Nexasim ku di wê heftiya han de kesên navdar jî di vî warî de tên û her wiha jî kesên ku nû gavên xwe jî davêjin li ser vê riyê sîber niha em behsa vê xalê jî bikim berî ez behsa şêweya şêwekariyê bikim li gel te niha wekî kar Di vî warî de tu çê dikî tasamîma ji bo kesên ku bixwazin fikrak li ba wan hebe? Erê. Ca ez niha min dest pê kiriye. Ez kanim tasamîmê xas bibim yanî. Û çink min hîn ew venekiriye, brandê xwe venekiriye înşallah bil musteqbel nola dibêjin. Ez ê vekime. Niha jî ez kanim her tiştî bikim. Eger fikrake te hebe tu kanî ji min re bêjî. Ez jî kanim wek dibêjim kelîmetê te ser pergê tercim bikim. Ji te re risim bikim û ji te re biqit'ekim yanî qimaş kim. Belê. Xweş e. Niha Holendî dixwazin sîber ku tu ji wan re çêke. Daxwaza Holendiya çawa yî di warê cilûbergan de? Erê. Erê telebe yekê ji min re hat taximekî peya bû. Ew jî yanî xas bû ji istazê min re. Kê bizewiciya min jê re çêkir Holendî pir hez dikin. Pir baş. Yanî yanî îşê me re dibînin û min jê re çêkir û ew jî pir kêfê min xweş bû yanî ji bona vî tiştê. Yê ku ji xwe sîber guhdar û bînerên me ji bo jin û xorta her du çêdike dîzaynên xwe. Baş e em behsa qorzikekî din bikin sîber ji tişên ku tu jê hez dike û guhdariya te guhdana te pê heye. Şêwekarî, resim, em behsa vê hunera te bikin. Niha tabloyên te ji kîjan cûreyên em bêjin yan dibistanên vê şêwekariyê tu xêz dike wêneyên xwe? Li gorî ez dizanim tu hunera abstract art yan yan ku bi erebî tê gotin el-fenn el-tecrîdî tu bi kar tîne. Em hinekî behsa tabloyên te bikin. Xêzkirina te ji wan tabloyan, taybetmendiya tabloyên te. Erê, bir dîzayn re ez ke hîwayê pir fen tecrîdî hez dikim. Ez bi xwe jî risim dikim yanî vî tiştî. Li fen tecrîdî ez dihisim ew fen tabîrê ye yanî tu pir tê de hur î û dikanî pir tişta tê de Ê min karakterê min di Tasmîm Ezya de jî ez pirtûkekê ser yanî ser va karana gişkî bi xelkê gînim. Fenê tecrîdî bi nisbê ji min re jî wanî ye. Ez îhsasê xwe pê risim dikim, pê tabîr dikim yanî. Belê. Niha gelek teknîkên vê hunera han heye. Sîber, tu ji kîjan teknîkan bi kar tînî di tabloyên xwe de? Ti ser fashion design dibê çi ye li fenê tecrîdî? Di fenê tecrîdî tabloyên te kîjan teknîkan tu bi kar tîne di xêzkirina tabloyan û wêneyên ku tu bixwazin? Erê walla ez pir bi teknîka ew dikim ser dimeşim yanî eva ne îş e yanî em bêjin hîwayê ye ne ne şixul e bes ez inspiration jê dibim ji bona ku ez tesmîm ez ya çêkim teknîkê min ez pir hez dikim mewada îstixdam bikim yanî meselen min lewhak risim kiriye min dugme Zir yanî min tê de çêkirî û dor wê giş min telwîn kiriye. Yanî ez ser tiştekî ez hez dikim hur bimînim. Ser tiştekî tenê nameşim. Te ji min fehm kir Belê belê. Ji ber gelek şêweyên û teknîkên bikaranîna di vê hunera han de heye. Niha te anî ziman ku tu carina caran ji bilî tabloyê jî tiştin alî zêde dike. Ev jî nameyê name û kûrbûna ev hunera han ya hunera tecrîdî di şêwekariyê de. Baş e niha Sîper ji destpêka ku tu çû ew welatê han Ta niha tu rastî çi zehmetiyan hat tu wek keçeke kurd hewl dide hebûneke xwe di warê fashion design çêbike û te çawa karî bi wan zehmetiyan derbas bike çi alîkariya te kir? Çawa kanim zehmetî karê fashion design derbas bikim? Ev pirsbûna te ye? Belê, bi giştî Sîber, bi giştî ji dema te çû tu rastî çi zehmetiyan hat? Wekî keçeke kurd di hewl dide xwe pêş bixe. Erê, çawa ez xwe pêş da dixim, çawa? Ev ev pirsa te ye. Belê. Pirsa min ku Sîber tu rastî çi zehmetiyan tên, astengiyên jiyanê hat ji dema ku tu çû dervî welêt, çi alîkariya te kir, siûbatê heyatê de ez behs dikim. Erê, na zehmet û zehmetbûn tiştê merî nuh dest pê dike. Yanî em bêjin her wext zehmet e pêşî wê yanî. Ama ê tehfîz dide min hedefa min, hedefa min heyatê de çi ye? Yanî ez dixwazim çi bêlînim, ez dixwazim bi çi bim vê heyatê de. Ev tişta hîç ez Ez temam kim ji em bêjin ji sifir de dest pê bikim. Tamam. Sonra çi dixwazim tesmîm ez ya bixwînim. Baş e. Pêra jî qolay gişme vê derkê. Na walla. Heta niha tiştine qolay hene yanî merî tim pêş de dikeve te ji min fehm kir. Bes her zeman ez tînim bîrê xwe temam hedefa min ez kalçirê xwe dengê xwe pêgînim. Belê. Ta temam tiştek dorxin nebû. Her tişt em nola ereb dibêjin tiştekî mîsalî tune yanî. Belê, belê. Baş e, niha sîber şîretên te, eger ez bixwazim tu şîretan, nesaihan ji ew kesên ku ji vî warê ku tu lê dixwîne fashion design hez dikin û dilê wan heye berê xwe bidin vê xwendinê, tu çi şîretan ji wan re dibêjî yên ku bixwazin bixwînin vê xwendinê? Ez dixwazim bêjim amnetê bi xwe bikin, hûn kanin çêkin, hûn her kes mubdaa ema vê îbdaayê kanibin derxin. Hûn çito kanibin derxin ku hûn heger xwe nas bikin ji hindir de nas bikin. Baş e, niha Sîper tu vê serkeftina xwe evên ku ta niha te pêk anî tu diyarî kê dike? Pirsa me bîna min sual fehm nekir. Belê. Niha ev serkeftinên te, ev necahatên te ta niha, hewldanên te, tu diyarî kê dike, îhdaî kê dike ev ev serkeftinên xwe? Ez vê serkeftinê îhdaî nefsê xwe dikim. Ez pir pir tê de westa bûm. Ez îhdaî xwedî xwe dikim. Nar bi rastî temam erê her zeman xwe ji bîr dike tu zanî. Fehînga min min dest min ji xwe de dest pê kir. Pêre ez dixwazim ca xwe û xwişkê xwe û bavê xwe pir spas bikim. Evna ewna wek wek em bêjin çiya bûn piş min de bi rastî. Heta heta vê vê lehze yanî pir pir ez deam kirim di wextê min de. Belê slavê me ji wan re. Sîber berî em bi dawî bikin hevpeyvîna xwe ya xweş niha projeyên te di dema bê te çi xistî bala xwe di tê pêk bîne di vî warî de eger derfet hebin inşallah. Walla min xistî barê xwe. Ez tiştekî nû çêkim. Dîsa hedefa min qisetek hebe yanî çend fikra balê min de hene ama bira bira em wek dibêjin bira surprise be ji we re. Baş e. Evet. Ama tiştekî pir mibda ez dixwazim tiştekî fennî têkim tiştekî hisî tabîrî jî tê de hebe. Yanî tiştekî culture me jî tê de hebe. Belê. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj Sîber yan xalek min nepirsî kerem bik. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Di dawiya hevpeyvînê de eger tu tiştekî bibêji, zêde bike, pirsek min nekir tu bixwazi kerem bik. Na maşa. Spas dikim te hemû pirs xweş pirs kirin. Gelek spas. Û ez dixwazim bêjim ez îdafe bikim ez necahetê xwe û îşê xwe û her tiştê xwe ehdaa Ancê me ehdaa Kurdistanê jî dikim. Ez kê bêjime her zeman her wext em Em kanin tiştekî çêbikin wê dengê me jî pêke û hezkirinekî pir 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 mezin ji Kurd û Kurdistanê re. Gelek spas ji bo te û bi hêviya serkeftinê her tim ji bo te dixwazim. Sîber Efendî dîzaynera Kurd, dîzaynera cil û bergan, bi riya telîfonê ji Holendayê tu bi me re bû, gelek spas ji bo te.